Dema we baş û xweş be. Hûn bi xêr hatine şopînerên hêja. Îro em ê tîpên dengdêr û tîpên dengdar di zimanê kurdî de nas bikin tevî mînakan. De em dest pê bikin. Zimanê kurdî ji 31 tîpan pêk tê. Ev 31 tîp dabeşî du beşan dibin. Tîpên dengdêr, tîpên dengdar. Tîpên dengdêr ew tîpên ku jê deng derdikevin ango tîpên bi tena serê xwe ji qirika mirov derdikevin. Ama tîpên dengdar bi tena serê xwe bi dernakevin. Ka em nas bikin tîpên dengdêr çi ne û tîpên dengdar çi ne? Tîpên dengdêr di zimanê kurdî de heşt tîp dengdêr in. Ango ev heşt tîp bi tena serê xwe ji qirika mirov bi derdikevin. A, E, Ê, I, Î, O, I, U. Wek me bala xwe dayê ev heşt tîp bi tena serê xwe ji qirika me bi derket. Ka em bibînin tîpên dengdar. Di zimanê kurdî de 23 tîp dengdar hene. Ev tîp bi tena serê xwe ji qirika mirov dernakevin. Hewceyî tîpeke alîkar in yanî hewceyî tîpeke dengdêr in heya ev tîp bi derkeve. Yanî mînak tîpa B em nikarin tîpa B bi lêv bikin. Yanî em bikin bên yanî tîpa B bi tena serê xwe ji devê mirov ji qirika mirov dernakeve. Hewceyî wê bi tîpeke dengdêr heye. Mînak eger em tîpa A bidin kêlekê mîsal dibe ba. Ba. Eger em tîpa dengdêr ya E bidin kêlekê dibe be. Eger em tîpa Ê bidin kêlekê dibe bê. Yanî wek me bala xwe dayiyê tîpên dengdar bi tena serê xwe ji devê mirov dernakevin. Heya mirov tîpên dengdar bi lêv bike hewceyî tîpeke dengdêr heye em bidin kêlekê ew tîp ji devê mirov bi derkeve. Tîpên dengdêr. Ka em nas bikin tîpên dengdêr çi ne? Di zimanê kurdî de wek me gotibû heşt tîpên dengdêr hene. A, E, Ê, I, Î, O, I, U. Lê ama ev tîp jî di hundir xwe de dabeşî du beşan dibin. Beşek ji wan tîpên dengdêr yên dirêj yanî ev tîp dema ku ji devê mirov derdikevin em dikarin hinekî dirêj bikin. Mînak tîpa A. Em dikarin tîpa A dirêj bikin. Mînak A, Ê, Î, O, U. Ev tîpên dengdêr yên dirêj bi awayekî dirêj ji devê mirov bi derdikevin. Beşê din ji tîpên dengdêr tîpên dengdêr ên kin in. Ev tîp bi kurtayî ji devê mirov bi derdikevin. Yanî em nikarin dirêj bikin. Mînak e. Em nikarin bên e, e wisa pir dirêj nabe. Tîpa din i. Tîpa i eger mirov çiqas hewl bide dirêj nabe. Mînak em nikarin bên i dirêj nabe. Tîpa i dengê wê kin e. Tîpa sêyemîn çi ye? Tîpa i. Ev tîp ew jî tîpên dengdêr yên kin in. Yanî ev sê tîp dengên wan kin in. Em nikarin dengên wan dirêj bikin. Tîpên dengdêr ên kin. Ka em mînakan li ser tîpên dengdêr ên kin bibin. Mînak. Evîn. Evîn tîpa destpêkê e ye. Me got e jî tîpên dengdêr yên kin in. Yanî em nikarin wisa dirêj dirêj bikin. Evîn, evîn yanê dengê wê kinik ji devê mirov derdikeve. Mînaka duyemîn dil. Dil. Binerin bala xwe bidinê tîpa i di peyva dil de wisa kurt kurt tê bilêvkirin. Peyva din mînaka din gul. Gul jî wisa tîpa i tê de heye. Tîpa i jî tîpeke dengdêr ya kin e. Wisa mirov bi kurtahî ji devê xwe derdixe. Mînak gul. Ka em mînakek din bibin. Mînaka din ref. Ref. Seke tîpa e di tîpa ref de heye ew jî me got tîpeke kurt e. Peyva duyemîn daristan. Daristan. Bala xwe bidinê tîpa i di peyva daristan de heye. Ev tîp kurtahî ji devê mirov derdikeve. Peyva sêyemîn gund. Gund. Bala xwe bidinê tîpa i ya dengdêr heye. Ev tîp jî bi kurtahî ji devê mirov derdikeve. Ka em binêrin tîpên dengdêr yên dirêj. Mînak. Mînak li ser tîpên dengdêr yên dirêj. Av. Av. Binêrin di vir de tîpa a heye. Tîpa a jî me gotibû tîpeke dengdêr yê dirêj e. Di vir de av. Bala xwe bidinê tîpa a hinekî dirêj ji devê mirov derdikeve. Av. Av. Peyva duyemîn têr. Têr. Bala xwe bidinê tîpa ê jî tîpeke dengdêr ya dirêj e. Wisa hinekî dirêj ji devê mirov derdikeve. Vîn. Vîn. Kûr. Kûr. Ronî. Ronî. Bala xwe bidinê ev tîpên me bi rengê sor sor kirine ev tîp hemî tîpên dengdêr yên dirêj ne wisa dema ji devê mirov derdikevin bi awayekî dirêj dirêj devê mirov tên der. Ka em mînakeke din bibin. Aram. Aram. Bala xwe bidinê dîsa tîpa a wisa dirêj tê der. Aram. Kêr. Kêr. Birîn. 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 Bala xwe bidinê tîpa i tîpeke kurt e wisa kurtayî ji devê mirov tê der lê ama tîpa î tîpeke dirêj e wisa bi dirêj devê mirov tê der. Birîn. Rû. Rû. Roj. Roj. Tenê nikare bi lêv bike. Em mecbûr in tîpeke dengdêr bidin rex wê heya ew ji devê mirov bi derkeve û mirov wê bi lêv bike. Belê şopînerên me yê hêja tîpên dengdêr jî di navbera xwe de dibin du beş, tîpên dengdêr yên dirêj hene û tîpên dengdêr yên kin hene. Yên dirêj dema mirov bi lêv dike wan hinekî dirêj dike. Lê ama tîpên dengdêr yên kin dema mirov wan bi lêv dike ew kurt kurt ji devê mirov derdikevin. Belê şopînerên me hêja bi vê awayî em digihînin dawiya waneya xwe heya waneya tê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.